Ji ekranê Nûçe TV dema xweş bê temaşevanê hêja. Îro jî bi girîngtirîn nûçeyên derbarê rewşa dawî ya sporê ji we re pêşkêş bikim. Tîma Serdemiya Jinan beşdarî Şampiyoniya Futbola Biçûk a Jinan ya sala 2026 an li Şamê bûn. Ev şampiyonî temaşevanê hêja bi beşdariya 14 tîman bi awayê çar grûpan hat lidarxistin. Tîma herî serkeftî di her grûbê de rasterast derbasî tûra duyemîn bû. Tîma Serdem jî wekî şampiyonê grûpa xwe hat hilbijartin. Lê doh di maça fînalê de li hember tîma Dîmeşq bi encama 4-0 bi bin ketin. Niha jî em bi hev re li dîmenê wan temaşe bikin. Rahênerê Barcelonayê Hansi Flick li ser çûyîna Araujo hem performansa tîmê û hem jî pêvajoya veguhestinê nirxand. Hansi Flick di daxuyaniya xwe de got, Me biryarên dijwar dan. Rahênerê Barcelonayê Hansi Flick li ser çûyîna Araujo hem performansa tîmê hem jî pêvajoya veguhestinê nirxand. Rahênerê Elman behsa guhertinên ku di tîmê de hatine kirin kir û diyar kir ku hin ji wan derketin neçar bûn ku hin biryarên dijwar bigirin. Flick behsa çûyîna Ronald Araujo kir û hem karakter û hem jî şiyanên parêzvanê Uruguayî pesind kir. Lê belê rahênerê xwedî ezmûn diyar kir ku şêwazê lîstika Araujo bi şêwazê lîstika tîmê re li hev nedihat û ev nirxandin kir. Ew mirovekî mezin û lîstikvanekî pir baş e. Lê şêwazê lîstika min cuda ye. Ew lîstikvanekî bihêz û bilez e. Lê min nikarîbû wî bi awayê ku min dixwest bi kar bînim. Xeletiyên wî yên berê jî bandor li wî kirin. Ez jê re her tiştê çêtirîn dixwazim. Fleck tekez kir ku wan ji bo pêşeroja tîmê vîzyonek zelal heye û wiha axaftina xwe bi dawî kir, Em dizanin em çi dixwazin. Em dixwazin tîmê baştir bikin. Li derve gelek deng heye. Lê em aram in. Gelek lîstikvan dê hefteya bê tevlî bibin. Ev pêşsezon ne asayî ye. Dema me pir kêm e. Rahênerê Elman kêfxweşiya xwe ji performansa Raphinha û Firmîn jî anî ziman û got Raphinha nêzîkî 10 rojan e bi me re ye, Firmîn hinekî din. Ez dibînim ku her du jî baş dikin. Raphinha ji bo min lîstikvanekî pir girîng e. Ew bi dijwarî, rêberî û rihê xwe yê şer ji bo tîmê derdikeve pêş. Temaşevanê Jan Hajîn berê xwe didin lîstika tênîsê Arîna Sabalenka piştî çend serkeftinan doh li hember Ekaterina Alexandrova têk çû. Di heman çarçoveyê de Diana Schainder li hember Jessica Pegula bi ser ket û derbasî çareyek fînalê bû. Her wiha Iga Swiatek jî li hember Marta Kostyuk bi ser ket û cihek di çareyek fînalê de misoger kir. Di derbarê turnuvaya Toronto Master a 1000 xalî de hin guhertin çêbûn. Arîna Sabalenka ku çar caran şampiyona Grand Slam bû, piştî li hember Ekaterina Alexandrova ya Rûsî bi encamên 7-6, 7-3, 4-6, 6-4 maç winda kir, di amadekariyên xwe de ji bo sêyemîn sernavê li pey hev ê US Open darbeyek xwar. Alexandrova dê di çaryekfînalê de bi Elina Svitolina ya Ukraynî re rûbirû bimîne, piştî ku Svitolina di 78 hûrdeman de bi 6-2, 6-4 li dijî Amanda Anisimova ya Amerîkî bi ser ket. Di serketinek din de Diana Schneider a Rûsî, Jessica Pegula bi 6-3, 6-3 têk bir û cihê xwe di çaryekfînalê de misoger kir ku ew ê li wir bi Iga Swiatek a Polonî re bicive. Diana Schneider ji bo ku Jessica Pegula têk bibe, Tenê 73 hûrdem hewce bû. Li aliyekî din jî Iga Swiatek jimara heştemîn a cîhanê piştî golhember Marta Kostyuk a Ukraynî kêmasiyek derbas kir û bi sisê şeş, şeş yek, şeş di du bi ser ket, cihê xwe çaryekfînalê de misoger kir. Iga Swiatek du meh berê di tûra şazdan a Roland Garros de li hember Kostyuk winda kiribû, lê vê carê bi taybetî di saetên duyemîn û sêyemîn de serdesttir xuya dikir. Swiatek derbarê serkeftina xwe de got, Bê guman ez dînamîkek cuda dijîm. Ez hîs dikim ku ez dikarim lîstika xwe bilîzim, ku min bi rastî li Roland Garros nekarî bikim. Heta dawiyê ez ji plana lîstika xwe û hêzên xwe pir bawer bûm. Turnuvaya Toronto Masters ya 1000 xalî dê roja pêncşemê 13 Tîrmehê bi dawî bibe. Arsenal ragihand ku wan bi lîstikvanê Brazîlî Bruno Guimarães peymanek çar salan îmze kir piştî ku muaneyên xwe yên bijîşkî bi serkeftî derbas kir. Arsenal bi fermî ji Newcastle United Bruno Guimarães kirî û peymanek çar salan pê re îmze kir. Li gorî ku hat ragihandin, peymana Bruno bi qasî 75 milyon euro ye. Kulûbê di daxuyaniya xwe de wiha got, Bruno lîstikvanekî navneteweyî yê kevn e ku 48 maç ji bo tîma neteweyî ya Brazîlî lîstiye û welatê xwe di turnuvayê mezin ên futbolê de temsîl kiriye. Bruno di Kûpaya Cîhanê ya dawî de beşek ji tîma Brazîlî bû, beşdarî Kûpa Amerîka bû û di lîstikên Olîmpiyadê yên Tokyo 2020 an de medaleya zêr qezenc kir. Di maçeke dostaneya berî sîzonê de Manchester City li hember Atletico Madrid bi encama 3-1 bi ser ket. Golê yekemê maçê ku li Stadyuma Kupaya Cîhanê ya Seulê li Koreya Başûr hat lîstin, ji hêla Dominiguezê Atletico Madrid di xuleka 43yan de hat avêtin. Nîvê yekem ji maçê ku Atletico Madrid li pêş bû bi encama 1-0 bi dawî bû. Di xuleka 57an de Marmûş encam ji bo Manchester City kir 1-1. Du deqe piştî gola tîma malê Marmûş dîsa gol avêt û encam bû 2-1. Dawiya maçê de tu golên din nehat avêtin û Manchester City bi 3-1 bi ser ket. Manchester City amadekariyên xwe yên berî sîzonê temam kir û maça wan a din dê di fînala Community Shield li dijî Arsenalê di 16 Tebaxê de be. Atletico Madrid dê di 14 Tebaxê de li dijî Marsilyayê maça dostane bilîze. Temaşevanê hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe ya sporê. Spas bo me temaşe kir heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.